Niha jî peyamnêrê me Comert Hemdoş ku nû ji sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ji Eyntabê hatiye mîvanê min e. Comert xêr hatî. Derbasbûyî bê tu hatibûyî girtin ji aliyê polîsên Tirkiyê ve baş bû ku tu hatî berdan. Kamerman jî hate berdan. Comert tu li ser sînor bûyî ji Efrînê jî Qefle bi qefle hejmarên mezin xelk derbasî Bakurê Kurdistanê dibe, ji wir jî eger karibin xwe bigihînin Ewropa nikaribûn, hinek ji wan ji xwe di avê de dixeniqin. Mixabin rewş li ser sînor çi ye Comert? Ser sînor. Belê rewş piştî ku hikûmeta Tirkiyê Walîtiya Kilisê ragihandibû ku ew çend deverên sînorî bi Efrînê re bi Rojavayê Kurdistanê weke xalên qedexe ragihandibû. Li wê geve heta niha yên rewş gelekî xerab bû. Êdî kes nikare bi qeçexî derbas be. Yanî duh Keçek nîzîka temenê wê nîzîka 20 salî bû dixwest bi qaçaxî derbasî Bakurê Kurdistanê be li wê derê li aliyê li Bilbilê navçeya Bilbilê cendirmên Tirk lê xistibûn. Yanî keçek bû lê xistibûn nîzîkê 20 salî bû lê xistibûn. Her kes li wê derê yanî bi qaçaxî derbas bê lê didin yanî gelek ji wan çend cara ber vî dîsa wisa kiribûn Berê Tirkiyê berê eskerên Tirk çavên xwe digirtin êdî bi temamî qedexe kiriye ku derbas bibin bi qaçaxî. Destpêka piştî krîza Sûriyê dest pê kiribû xelk bi rehet diçû dihat yanî bi nêvir û sibehê êvarê bi rehet diçûn dihatin. Piştî ev demek ev çend mehane ji meha sisiyan û vir de ve rewş çekî zehmet bû. Yanî xelk derbas dibû piştî duwazdeh êvarê dereng derbas bûn karî derbas bûn. Lê piştî ku ev herêma qedexe hate ragandin heta na rewş xerab bû. Yanî li Efrînê ne tenê xelkê Rojavayê Kurdistanê derbas dibûn yanî xelkê Efrînê ku di wir re derbas dibûn dihatine Îzmîrê, Îstanbulê di wir re berê xwe dane Yûnanê, Surbiya û heta digihîştine Almanya welatên Ewropa. Lê penaberên Iraqî jî hebûn ku ji penaberên Iraqî hatibûn parêzgeha Hesekê, ji parêzgeha Hesekê dihatine Reqê, ji Reqê dihatine serê Ke'nê gundê me Kefircanê li Efrînê. Li wê derê garaje çêkiribûn. Her yek ji garajê dihat bi hezar weraqî dida esayîşa PYD'ê li wê derê. Bi hezarî ji gundê serê Ke'niyê ji girêdê navçeya Şara heta Bilbilê bi hezarî dihatin. Li wê derê jî her kesî 250 lêreyên Sûrî dan. Piştî ew jî kî nakirin 1500 lêre. Berî ku ev herêma qedexe were ragihandin. Her ji wan yanî malbatên Iraqî bi sedan derbas bûn di rojan. Yanî rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dibîne ku xelk derdikeve, agadar e mesela asayîş li wê derê yan jî çi zanim ew ê li ser sînor. Belê. Di vê dawiyê de nêzîkî sê hefte heye hatiye qedexekirin ku Kurd ji wê derê derkeve. Yanî çend me Kurd li wê derê dîtin digot em ha gihane ser sînor asayîşê wê derê em vegerandin gotine çênabe Kurd vegerin. Tenê yên Ereb vedigerin. Yanî me rojekê wê derê me parêzerek li Kilisê me dît ew jî Kurd bû li wê derê bû. Nasnameya wî ser Ezazî bû. Got ez hatim ser têla sînor got min bi kurdî ez axivî asayîşê min gotî kurd çênabe derkevê koçber bê. Got ez rabû ez vegeriyam ez bi karwanê ereba re ez derbas bûm. Yanî nasnameya wî ser Ezazî bû. Wê re derbas bû got asayîş min re axivî got ez newêrim bi kurdî biaxivim ji bo ez derbas bim got ez bi erebî axivim. Min got ez ereb im heta derbasî Bakurê Kurdistanê. Niha ew mentiqeyên Kilsê êdî mentiqeyên eskerî ne. Yanî sivîl medenî nikarin derbasî wê herêmê bibin. Her kesek çênabe derbas bi taybetî yê yanî li Efrînê xelkî digirin birîndar dikin li wan didin. Beriya çend rojan jî li Eza jî wisa bû zarokek 11 salî fîşek lê ketibû ku zarokek neh mehî di hemzê we dibû. Cendermê Tirk fîşek avêt û him fîşek li zarokê neh mehî ketibû him lê yê 11 salî ketibû her du jiyana xwe ji dest dabû. Gelek spas zor zor spas peyamnêrê me yê Entabê Comert Hemdoş mîvanê me bû. Gelek spas Comert.